Ez çend dema dibînim tê belavkirin li nava bajarê Qamişlo kovarek baş pêk hatiye. Ji mijarê xwe de, ji nivîsandinê di hundirê kovarê de, ji navroka wênakê de baş pêk hatiye. Mijara diduwa baş guhdanê li bûyerên rojane dike. Em dikarin bêjin wek nivîskarekî kurd ino di paşerojê de wê karîbe astek baş, wê rolek baş bilîze di aliyê pêşketina taybetî di zimanê kurdî de wê karîbe baş pêk bîne û bêhtir ji vêna em ê karîbin wek nivîskara em ê bibin piştevan jê re bi rastî baş karên baş dike çi di aliyê bûyerê de be, çi di aliyê gotarê de be, çi di aliyê helbestê de be astek wênakî astek baş bilind e em bi serkeftinê jê re dixwazin. Warê ziman de bi rastî di asta ziman de baş baş pêk hatiye. Di aliyê rêziman de jî û di aliyê nîvisê de jî baş ez dibêjim baş pêk hatiye. Em spasiya kesên ku tê didin û kesê rêveberiya vê kovarê em dikin. Kovara Welat em ji wan dibêjin pîroz be û serkeftin be ji serkeftinê ji bo wa em dixwazin spas.